Kazaxistan, welatekî çol û çolistan li Asya Navîn, ku Kurd ji nav de ji bo dehan neteweya re bûye zindan û pê re jî bûye welatekî duyemîn. Kurdên ji çar aliyê Qazaxistanê ji bo bibîranîna 75 saliya sirgûnê xwe ye li wî welatî li mala dostaniya bajarê Almateyê kom dibin. Rêwresme bibiranînê ji aliya Yekitiya Berbang a Kurdên Qazaxistanê ve hatiye rêxistin. Akademîsyen û profesorên navdar Kinyazê Îbrahîm, Nadir Nadirov, Ezîzê Ziyo, Mihemedê Misto û rewşenbîr û karsazên serkeftî îro serkêşiya diyasporaya Kurdan dikin ku hêjmara wan li tevaya Qazaxistanê ji sed hezarî bihûrî ye. Ewa sê cara hatine surgunkirinê, defîkirinê. Cara yekem sala 1937 etapa duda sala 1944 bû ku gelê Kurd çû şerê hemdinyayê duyemîn de wekî Sovyetê xayike. Lê dewleta Sovyetê cara yekem wekî ji ber herdem Kurdan re îxanetî kir ku ewana ji warê wan sirgûn kirin Qazaxistanê. Kurdê me cara sala 1988 ber sîtema şerê Qerebaxa Çiya û Ermeniya de, Azeriya de ji Ermenistanê hatin nefikirinê. Cîgirê Serokê Yekitiyê Neteweyên Qazaxistanê weke nûnerê hikûmetê gotareke bibîranînê pêşkêş dike û dibêje tevî giraniya karasetên wan salan Kurd îro ser piyan e û karine ku li Qazaxistanê nirxên xwe yên neteweyî biparêzin. Nûnerên diyasporayê jî bi bîr tînin ku Kurd beriya hemû neteweyên din ên Sovyetê tûşî xezeba rejîma totalîtar a Stalinê hatine û di mercên herê giran de bi metirsiyê man û nemanê re rûbirû bûne. Rûspiyên Kurd ku bi xwe şahidiyê wan salên karesetê kirine dibêjin, piştî mirina Stalin û hilweşîna Sovyetê hemû neteweyên sirgûnkirî vegeriyan welatê xwe. Lê tenê ji bo Kurdan cihekî li ti welatî peyda nebû. Pir pir milet çû telef bû. Pirê de êka temer vagon ku sekinî da du sal da bi vagonan da digeriya bi nasîlkê ve ew laşê wan ti bir tavîtin ku da bir çîk bir çi verkî dibû. Dixwazim ku vê bikim ku va çîk bû sebeb çîk bû. Nika Hitler Zêvreyê verkî dikir. Em zêvrêskî wê de tir kirnî. Em ku birnî wêrêskî kirnî bi destî kamînda digund nikanî bû biçiyayî digund. Li gorî daneyên fermî ji salên 1937 ta 1944 a ji herêmên Yekitiyê Sovyetê yên ser sînorên Tirkiyeyê bi giştî 10,800 Kurd bi zorê ber bi komarên Asya Navîn hatine veguhestin. Lê di rastiyê de hêjmara Kurdên sirgûnkirî herî kêm du caran zêdetir bûye. Ji ber ku li nasnameya piraniya wan neteweyan weke Tirk an jî Azerî hatibûn nivîsîn. Kal û bavê me sê hefteyê 1937 salê ji Naxîçivanê ji Kafkazê hate sirgûnkirinê. Kalkê min rehmetî digot wextekî van çaxana bû, zivistan bû, sûr û serma Dibirin nizan kuda dibin, çira dibin, sava çi dibin. Hanîn Kazakistanê cikî havîtin çek merivê nelazim. Xanîkî Qazaxa yurto dibêjin, ji wî kalek derket. Kalek hat pêşberî me li zaroka nêrî bi zimanê xwe pirs kir Musulman sizler me? Me fehm kir ku pirs dike. Musulman me got serek me bakir erê. Vegerê çû parê parîkê nanê reş derxist got bide destê zaroka. Kalkê Murad got tu wextî bîr neke. Piştî rêwresme fermî ya bibîranînê di pêşangehekê de mînakên kelepora kurdî, pirtûkên nivîskar û zanyarên kurdên Qazaxistanê û tabloyên şêwekarên kurd hatin nasandin. Mêvanên çalakiyê ku di nava wan de çendîn rewşenbîrên navdarên Qazax û nûnerên diyasporeyên din hene, bi çêja xwarinên kurdewarî jî bûn nas. Komên zarokên ên ji herêmên cuda yên Qazaxistanê jî şiyanên xwe yên di warê muzîk, helbest û govendê de pêşkêşî mêvanan kirin. Zêdetir ji 80 salên jiyanê derbederî de li welatê Qazaxistanê ev pêncemîn nifşa Kurdên Surgînê mezin dibin. Rast e, dibe ku îro. Ev êş û azarên ku kal û bavên wan dîtiye ev zarok nabînin lê metirsiya helîn, bişaftin û tunebûn her tim li ser serê wan disekine. Lewma jî bi çar destî bi ziman û bi jiyana kurdewariyê ve digirin û dibêjin heta ku zimanê me hebe em jî hene. Kamîşe Dadê, Rûdaw, Almata, Kazakistan. Zimanê Kurdî zimanê me ye. Zimanê Kurdî zimanê me ye.